Amêdiyê yanî em şên bêjîn bajêrekê dîrokî ye. Mêjûya wê vedigerê dibû 3000 salan. Yanî Amêdiyê paytexta Badînan bûye. Dema xwe de Amêdiyê yanî ev mîrnişîna Badînan bûye. Dehan mîr û paşayan hikim li vî bajêrê kiriye. Ev bajêre yanî em şên bêjîn li ser girekî hatiye dirustkirin ku nêzîkî 900 bû 1000 mala tê de hene. Ev bajêre yanî du dergeh hene. Dergehek li rojhelatê qeza Amêdiyê ye. Dergehek jî li rojavayê qeza Amêdiyê. Nava senterê qeza Amêdiyê de, yanî wek me diyar kirî ku li ser girekî hatiye avakirin, serdemê mîr û paşayên Amêdiyê yanî hemî mîr û paşa bûn li vîrê ku hikim li devera Behdînan dikir. Ev dergehê rojhelat hem dergehê rojava ku ev dergehê rojhelat yanî li piya eger bo hewa diyar bikeyn ku ev li dergehê Rojhelatê qeza Amêdiyê. Layê dî em şêmejî rojavayê qeza Amêdiyê. Dergehê rojavayê qeza Amêdiyê ku wî demî de bazirganiya qeza Amêdiyê digel parêzgeha Mîsal bû dem berî ku Duhok bibîte parêzgeh. Yanî li vêre melbendê bazirganî bû merkezekê ya şên bêjîn yê bazirganî bû dema ku gundên qeza Amêdiyê hemî avedan hemî xelkê deverê dihatine nava bazarê Amêdiyê de li vêre yanî em şên bêjîn Li vê cihekê bazirganî bû, li vê re peywendiyek serend gel parêzgeha Mîsil hebû ku dergehê Rojava bû. Ev e yanî em şê bêjîn nêzîkî 900 bo 1000 mala li senterê qeza Amêdiyê ne. Yanî ev cada giştî li van sala hatiye dirustkirin ku li vê trombê li ser dikevin lê ya dî du dergeh hene. Li sala 1862 yê Amêdiyê bûye qeza yanî bi fermî bi şêweyekî fermî Amêdiyê bûye qeza. Yanî ev e Bahra Pete yanî jiyana xelkê vê qezayê di wextekî de demekî de em şên bêjîn wek me diyar kirî ku cihekê bazirganî bû. Li vê re Amêdiyê nahête berfirehkirin. Yanî di van salan de ji ber ku xelkê yanî şên bêjîn akinciyên wên berfireh bûye niha da çend saleke taxekê dî hatiye dirustkirin ku kevîte başûrê qeza Amêdiyê dibêjinê taxê Mirêbka. Ji ber ku xelk cografya wê Yanî wisa ye ku ev bajêre nahête berfirehkirin. Ji layê dî em şên bêjîn rez û bax û cihên geşt û gozarî ne ku ji layê rojava ve diçît bo parêzgeha Duhokê ev rêye dihête girtin. Yanî gelek malên senterê qeza Amêdî em şên bêjîn hindav dewrûberên qeza Amêdî ne. Yanî hem wekû ciwaniyek yanî em şên bêjîn hem wekî wekû Kelek qel'ekê em şên bêjin kelheka dêrîn yanî dewrûberên Amêdiyê cade hene yanî nava senterê qeza Amêdiyê bazar heye. Bahra pitir Amêdiyê em şên bêjin bajêrek dîrokî ye gelek cihên şînewarî di nava senterê qeza Amêdiyê hene. Ji bilî ku dervey qeza Amêdiyê di nava senterê qeza Amêdiyê gelek cihên dîrokî hene. Bo nimûne mizgefta Amêdiyê, Kora Sêrîcê, goristana Mîr Sultan Hesên Welî, kenîseya qeza Amêdiyê. Yanî ev cihe yanî nava senterê qeza Amêdiyê ne ku cihê mîr û paşayan bûye. Ev Amêdiyê 62 kîlometre senterê parêzgeha Duhokê dîr e. Ji layê şênbêjîn rojavaya qeza Amêdiyê. Ev senterê qeza Amêdiyê dikevîte di navbera Her du çiyayê Gara û çiyayê Metîn e. Lewra vê dawiyê yanî cade hatiye dirustkirin bo trombêlan dikevîte çîte nava senterê qeza Amêdiyê. Ev adî her du dergeh ku me wek diyar kirî ku her du dergeh dêrîn in yanî dergehê rojava û rojhelat yanî wek diyar jî ku Amêdiyê dikevîte navbera du çiyayê hem çiyayê Metîna hem çiyayê Gare yanî Bahra Pitir yanî gelek cihên geştûguzarî li vê qezayê hene yanî bo nimûne havîngeha Sîlavê, Rîbarê Amêdî heye, hemî rez û baxên qeza xelkê qeza Amêdî ne ku jiyana wan ji kevin de yanî li vê re diçûne nava rez û baxên xwe eşlayê bakurê qeza Amêdiyê ve wek me diyar kirî jî ku 62 kîlometra senterê parêzgeha Duhokê dîr e. Li vê qezayê şeş nahiye ser bi qeza Amêdiyê ve ne. Digel zêdetir ji 362 gund ser bi qeza Amêdiyê ve ne. Lê diyar e çend saleke yanî ji ber şer û aloziyan ev bahra pitir gundên qeza Amêdiyê hatîne çolkirin. Lê bahra pitir xelk gelek Qesta qeza Amêdiyê dike ji ber ku ciwaniyeke hey taybetmendiya xwe qeza Amêdiyê heye. Ev çiyayên şênbêjîn yanî li van çiyaya yên serincrakêş in gelek bo nimûne pazên kîvî, ajal û yanî. Dar û dirext yanî gelek li van çiyayên Amêdiyê hene ku nêzîkî Amêdiyê ne. Dema xwe de xelkê Amêdiyê çûne serê Amêdiyê yanî li van çiyayên bi hewa diyar ku ev e şênbêjîn serê Amêdiyê ye. Ev bi hewa tu wêneyê jî da diyar ev e serê Amêdiyê. Di wextekî de yanî şan demekî de xelkê Amêdiyê beref evan cihan çû ku bo xudankirina merr û malatê xwe li vê re yanî xelkek li vê re hatin û çûn dikir. Yanî bara pitir jî bi piya yan dewara hatin û çûna xelkê Amêdiyê li vê re geliyek heye ku em şên bêjîn havîngeha Sîlavê dihatin bo qeza Amêdiyê. Eva dî yanî em şên bêjîn zincîre çiyayê Metîna ye ve yanî wek diyar ku serê Amêdiyê ye. Lê niha Ji ber ku bûne cihên şênbêjî leşkerî zî bi zî xelkê Amediyê van cihan jî bê beher bûye. Eva dî yanî şênbêjî cihê bişêşî eger bi hewa diyar bikeyn el vê re Zor baş e. beramber qeza Amediyê Zor baş e. El vî çiya yanî gelek şênbêjî pezên kîvî ajal û ev yanî ajale hene. Belê. Belê. Dildar eger. Şênbêjî gelek ji xelkê Amediyê. Dildar eger guhbîstî me bî me divê tu bersiva me bidî bizanîn. Çi xarin li Amedî hejkirineka zor li ser e û her wiha qelî weke zanîn xarineka taybet e bi devera Behdînan. Ji Amedî xarineka taybet heye? Belê. Belê, li Amediyê gelek cûrên xarinên taybetmend hen em hend hene. Yanî taybetî destê jinan e. Dolme yan şênbêjin yan ku em dibêjîn xelkê Amediyê dibêjin îpirax yanî li vê re yan parçe ser û pê ev xarinên kurdewarî gelek dihêne dirustkirin. Ku her ji kevin de xelkê Amêdî hezavan xarina hebûne, gelek şirînahî niha dihêne dirustkirin. Êk ji wan cûrên şirînahiya ku dibêjinê xebîs, yanî ev e bes bi xelkê Amêdiyê ve girê daye. Xelkê Amêdiyê ji kevin de heta niha ser taybetmendiyên xwe ya berdewam e. Yanî Amêdiyê peywendiyên komelatî jî gelek bihêz in. Yanî xelkek berdewam seredana êk û dû dikin. Yanî peywendiyên wan her çende Xelkê qeza Amêdê gelek jî bû nimûne parêzgeha Dûkê, gelek jî li derveyî welatî ne. Ji ber ku barodox ser qeza xelkê Amêdê de hatîne, barodoxên aborî, siyasî wel xelkê Amêdê kiriye. Ji ber ku gelek cara barodoxê aborî wel xelkê kiriye, xelkek gelek derketiye. Yanî em şê bêjî bi hezaraha xêzanên senterê qeza Amêdê berev derveyî welatî çûne. Niha jî yanî bahra pitir xelkê qeza Amêdiyê Çûne parêzgeha Dûkê, derveyî welatî dijîn. Lê ciwanî û taybetmendiya vê re yanî welê kiriye niha ji ber ku senterê qeza Amêdiyê cih nîne, xelkek neçar e dewrûberên qeza Amêdiyê xaniyan dirust bike ji bo hindê li vê deverê bijîn. Zor spas.